Dir ji şevêt Remezanê me seredana xwe biriye evroke Parka Barzanî. Evroke em dê vê pirsiyara henê araste keyn. Erê bi giştî zengînê me çawa xêr û xêratên xwe û zekata xwe belav biketin li ser feqîra. Evroke xelkê me dê çi name bo zengîna hebîtin ku di vê Remezanê de guhorînekê di şêwazê dabeşkirina xêr û xêrat û zekata xwe de bikin. Bîner bin ji bo evê xelekê. Remezanê pitiriya zengîna parê xwe di Remezanê de bijîtin didete feqîra yan zekata xwe dê detin yan xêr û xêratê xwe dê detin. Carê tu wek gencek te çi name heye bo zengînê me çawa wê zekatê biden yanî bidene kê yê çawa bîtin? Xwedê em gelek gavê gavê dibînîn parê xwe çawa dê rabîtin li ser televizona yanî niş alemekê detin evî parey dete feqîrî yanî diçî televizonê da taswîr ket eve min pare dane vî ev tişte tiştekî kirêt e heger te vêtin tu harîkariya yekî bikey Wisa dê harîkariya yekî ke. Yanî bijim xêrê vî destî bide bila ev deste nezanî de. Yanî ne tu rabî ser televizona wala eve min pare hind ev pare an eve min dane ev êkî an hosa eve ev tişte ne. Xwedê ew jî we ye bes ba mirov seh ket yanî feqîrî parey bila mirov Yani bikeve qisim. Bes her yekê yani sehgete meişetê wî yani tiştekî baş bide devî ev gelekî pêtivî ev ne gelekî pêtivî ye. Mesela hosa bide te ew ne şîşkalêt mezin e yani bila mirov xirekî serik nede te yekî bi tenê. Hindekî dî jî da gelek bi xwe mifayî jê wergirin. Feqîr hene yan ne? Erê walayi heye. Gelek jî heye. Min şene jî. Tu bêjî eger zengînê me li Duhokê em dê bêjîn zekatê bi diristahî bidetin. Tu bêjî nizba feqîriyê pîçek bête xwarê yan dê gelekê te xwar? Xwedê belê e dê te xwarê. Boçî ne? E bes tu zanî zengînê me yê çawa ye vê gavê? Kengî dê parê xwe serf ket? Île bîta Remezan. Baş e ma feqîr berî Remezanê jî nîn in. Wan tu rojê wekî dî jî da ma her ne feqîr e. Ma her neyê pêtivî ye. Yanî bes Remezanê ne. Baş î bira. Memnûn spas. Gotî ev e melayê me ye. Xwedê baş e elhemdulillah. Carê pisyarekê bikîn. Xwendin te çi lê kir baş bû? Xwedê baş bû. Me îmtîhanê dikirîn û derece hatin. Hindekê di me bû dewrê du. Nabêjime te meadel çend e bila. Ê şêr e. Tamam e baş e. Te gelekî dixwend kêm dixwend? Xwedê çi be me te hindek mode hindek jî ne. Hindek jî ne. Tamam. Carê pisyarekî bikîn am civakî de erê me feqîr hene yan ne? Tab'an bele. Me yê teng. Bes daîma mirov sekter di binê xwe de ne serê xwe de. Mesela bi gav kêkeyê zengîn e. Serkê fê di porê xwe bidet, hindekeyê nadet. Hindekeyê didet bes didete muqabilî xwe. An didete yê ser xwe de. Ev wisa pê nakevît. Daîma mirov sekter çavê mirovî li yê bin mirovî de bît. Ne sekter di ser xwe de ka yê ser mirovî de yê çawa ye. Mirov sehketê warî bike bi gavê gelekî teng feqîra zad nîne bixwin. Birsîne di mal de. Çavê mirovî daîma li wan abît. Yanî tu bînî eger bijîn zengînê me sehkete feqîrî û wî pareyî bidete wî feqîrê hene. Belê ew ya bêguman ev ê ter çavî lê bît û sehketê daîmen çavekî dî ji erê ku dîvsa mêrê xwe. Tu kîşkê dibînî civakî de gelek heye? Xwedê yanî çi bime te vê gav kêndekey halî neyê baş baş e. Yanî qetî nî. Taban ew pitir zekatê de şiyêtî. Hindekeyî zengîn e zekatê nadet em nizanin bo car niza bo çi vedigerît. Bes daîmen meselen. Hizir dikin efû, hizir dikin eger pare da çi nayê de cihê wî? Taban hindek wisa hizir dikin hindek jî ne. Ca herê ku dî zamirê xwe Xwedê me em ya dibînît. Bes pirsiyarek ji te bikim tu jî guhê xwe bide çimkî dî te jî dikim. Bijîn gelek zengîn li hîviyê ne bibîte Remezan yan heke bijîn dana xêr û xêrata û zekata xwe di Remezanê de didin. Carê tu wek kesek te çi name, çi rîsale bo zengînê me heye, heke bijîn çawa vê zekatê bidetin? Ya zekatê ya zekatê bidan malê Xwedê ye û ew kesekê malê Xwedê didetin û malê Xwedê ye yanî bidetin û feqîr gelekî mişe di nav me de. Bele yê mişe feqîr. Tu jiyana xwe çawa dibe serî Remezan çawa ye? Gelek baş e Remezan gelek xweş e. Qetî? Bele gelek xweş e. Ez dibêjim te bi xwe axaftin dirist kir yan ne? Tamam. Belê. Çi dibêjî? Eke bijin zengînê me. Yekî dibêjin rabîtin zekata xwe bikete sat sat, yekî dibêjin sat hezara dête te vî çi faydeyî jê neketin. Yan dîtina te çawa vê zekatê bidetin? Xwedê hebû her kesekê pêtivî bara pitir yanî mirov sekete eger bigerî dibînît feqîrê hey bes eger nebînît ne ger teb'en nabînîtin. Wala vêca dîf wî ye û pêçibûnê jî ka çend wekî dibêjin zekat mal wî di heye nîne ma ne heye bes bo cara te got bikete sed sed ne wala bila bide te yekê wisa ku pişê tiştekî pê biket. Ne mesela. Belê. Çi xaniye çi. We. Tişte yanî wisa ku belê ku wekî dibêjin pêdawîstiyeke xwe bi cih bînîtin. Bo tiştekî baş bitin ku ne hema û hindê bi detê têra neket ku çi negirît ne ew jî pa çênabitin. Tamam. Pîçekê ji dîrî babetî tu çi dike ey bi vê mijîlî Remezanê? Xwedê gelek xweş e Remezan. Em jî li viya vê heyvê wela. Gelek xweş e. Yanî mirov wekî dibêjtin pa bara pitir ekîd mirov nivîtin Remezanê. Çike eh da Xwedê germ e. Tu bi derkevî ne çi bi derkevî. Çi cihê tu sanînin. Ku mirov. Şûl, şûlekî dikî? Xwedê pa el daîrê ez li dewamê dikem. Daîre çime dewama xwe heta tê me ve wekî dijî bênekin dim û radime ve îviya bangî. Erê xwe. Xwedê qebîl bike. Xwedê şa razî bît spas. Xwedê nê nizanim tiştekê li wicûdê de heyî niza ne gelekî can e. Zekat bi dana zekatê jî ne bi vî şêweyê evê di vê gavê tête dan. Sed hezara bo vî û sed hezara bo yê dîtirê. Dana zekatê vê tema her çi ne bi di wextê tu diye feqîrekî ew feqîr tiştekî jê bizane tu pişê di xwe ser pê di xwe bigirit pê. Yanî li vêrê vê gavê heger tu zekatî bidiye êkî wî têrkî an dikanekî bo vekî an tiştekî bo vekî îhtîmala saleka dîtirê ew zekatê jî wernagirit û dê zekatê jî dit. Ji ber hindê zekatdan ne ew e tu sed hezara li vî wezekî û seda li yê dîtirê wezekî. Zekat vê tu diye kesekî ew kes pê têr bibit. Çavê wî li çîdî nebit. Yanî em çên bijîn gelek zengîn nû keme hene bîtin li deverê li Duhokê çêtin hema çi nebît salê xaniyekî bo êkî bikirî bila zekata xwe xirê bikete di xaniyekî de bo feqîrekî bikirî. Ekî du sê sê çar rêkê di başê de hene. Êk ji wan xanî kirîne, êk ji wan a harîkariya cihêla bo jin înanê ye, êk ji wan a rêkekê rêkeka şolî bo bibînit ew mihtacî zikatê ne bit saleka dîtirê belkî ew jî dê zikatê tu wekî berîn vê gavê min gotî yanî rêkê hene ku bi şêt harîkariyê bikit feqîrî jî kêm bibit û di eynî wextî jî da zikata wî jî cihê xwe bigirit xêra wî jî ya mezin bit. Barke ya ji min ve bila nedite geleka ku çu îstîfadeyî jê nebînin bila kêmek bin bes ew kêm faydeyî jê bibînin. Ev ji hemiyê durustir e ya ji min ve ji hemiyê jî mifatir e. Em behsê zengînî bikeyn wekî zekatê didetin. Erê bijîn heta nûke te guh lê bûye erê zengînê me zekata xwe dirist daye yan zekata xwe çawa didetin, boçî dê zekata xwe yekî bijîn parê xwe kete parçe parçe pirt pirt heta yekî bijîn gehînî te yekî îstîfadekê kêm biketin tu çi dibêjî? Ew bi xwe hîleke li xwe diket berî hemî tiştî û ji bilî li Rebbil Alemîn diket hîleke ew li xwe diket. Weke zengînê me diristî zikata xwe bidin. Ez bawer nakim çû feqîr bimîne li çû ciha jî. Ne bes Duhokê bi tenê. Her ew cihekî Kurdistanê çû feqîr tê de namîne. Ez min ez ê tu wê qenaetê de. Anku nûke eger em bêjîn zengînê me li Duhokê dirist zekata xwe bidetin nizba feqîriyê li Duhokê. Ekîd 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 dê wez'ê wan jî gelek baş bit. Hest bi bêzariyê û bê umêdiyê nakin dê wez'ê wan ê madiyê baş bit dê şên bi xwe jîn wekî cîranê dixwe. Tu çi dikî bi çi vê mijîlî di jiyana xwe de? Bor bike em pekeftî ne. Em ama di mala xwe de ker şûlekê wisa yê. Şûlê di hizrî nake? Ne ne. Ne ne ma ne şûlê teslîhat tişt wisa ew bi xwe heval in yanî ne ku dukanekê cihekî. Hema bes mijîl dikirin. Belê. Çimkî dibêjin heta eger heke dibêjin Xwedê hêz û şiyan dayne hemî mirova wekî êk. Ji dibîtin we hende hêz û şiyan hebin me me pê çênabît bikê. Ekîd. Ne ne me dikir bes piştî elhemdulîla piştî ratibên me baş bûn em me jî hema em mane di malê de hende karê sivik em xwe mijîl dikin. Bar bike heke çavê xwe bidite feqîrî ewlen xedrê li xwe nakit wekî kak Ismaîlî gotî û bilmuqabil jî çi feqîr çi erda namînin. Yanî heger zengîn vê gavkê bêt bo meqsed dite çar pênc malaka û bizanit mihtac nînin. Yanî dibêje tipa ev e mirovê min e yan ev e niyasê min e ev dime vî dê wekî fexrekê bo min bit nik alemekê dê bo min diyar bit ku min zikata xwe ya da yekî di nav çav çar pênc mirovaka bêjit zikata filan ya gehiştiye min. Ne bila ma ber çav tarî hema dite camîrekî biştê here tu pêş min ve bide feqîra. An nava berî hingê bi xwe jê bigirit. Çend navekin çend aîlekit feqîr. Vê gavkî gelek alema feqîra hey ber çav nînin. Heke biçit bi xwe lê bigere di xêrayê hiş pitir til dê. Biçit bi xwe lê bigere bi seetê kal kî vene feqîrê tew çat mihtac in. Hema zikata xwe bidite malekê jî her ferq nîne. Bes zikata xwe bidit û zikata dirist bidit. Înşallah Xwedê di zikata wana jî jê qebîl kit. Wisa vî şekilî. Peyda boçî zengîn pitiriya cara dê parê xwe teslîmî hindeka ken, ji ew hindeke dê bi keyfa xwe tewzî ketin. Çend ya pêdiviye tu dibînî zengînê me fi'len heke dibêjin serperiştiyê yan îşrafê li wî parê xwe biketin ka çawa tewzî dibîtin. Ev lazim zengîn nema parê xwe bikete destê her kesekî de bibedetin. Çi bîtin ew nebe meselen wekî bixotin an bi xwe bibetin. Be çi bîtin ew dil niyasê xwe gerîtin, dil mirovê xwe gerîtin. Çikî feqîr hemî mirovê mirovî ye. Heger zengîn diristahî evî pare hene zikatê xwe dabeş bike ser feqîr û jara de feqîr û jar namînin. Û elhemdulillah yanî vê gavê bi nimana sekine bajarê to yê zengîn tê de gelek mişene. Zengîn ne ew ê lay milyoner bîtin. Xwedane dikanê vê gavê zengîn e. Xwedane marketê zengîn e. Herê ku dîv şanet xwe yanî ez dibêjim herê ki bi destê xwe bidetin yan êkê baweriyê hebîtin çike bi gavê wextekî dedef min ez biçim ez li mirovê xwe gerim kîş mirovê min e feqîr e kîşkê bê ratib e kîşkê zengîn e. Zikat ne ew e mirov dete mirovê xwe îla bi tenê bîtin. Hevalê mirovê bî cîrane mirovê bîtin yasê mirovê bîtin çikî feqîr hemî her feqîr e. Jiyana heke bijîn kesê dîrî babetî jiyana kesê miaweq Carê li defter tu ça jiyana xwe dibe serî? Jiyana miawiqê, miawiq ji miawiqî ferq e. Miawiq vêga vê yekem endam e ev ê komela jîn ratibana heyvê 150 zar in. Heke tu bê zira xwe bikey va 150 zarê tenê da beşkê bo ser kartê tu yên mobayl û cigarê tu wana jî beşî wan naketin. Ez vêga vê ez û kekê xwe Îsmaîl ev vêga vê em pê keftiyê fermanda doyekê ne. Ratibê me vêga vê herişme pile darîn em neqîbin. Herişme em vêga vê meselen milyonek û 900 zara welgirîtin. Yanî vêga vê bû baş e elhemdulillah. Hinek ez çi nakim ji bo bişe bes ew hene ev kêm endam ratibekî 150 zara dane 150 zara yani ew bes cigarê xwe bi diristayî bikêşitin kartên xwe beşî wî terê wî nakin. Vêrê em tiştekî bêjîn her çende pîçekî ya ji babetî dîr e lê kesê pekkeftî jî yê miaweq geleka şiyan hene lê çi cihetek çi cihek dê xwe dete ber van kesê tenê hekî dibêjin hêz û şiyanê wan îstîthmar ketin. Bo hindek rêka bijîn bi kar bînîtin nimûne kesekê pekkeftiye dibîtin şair e, şi'reka geleka can nivîsîtin. Wekî biraderî gotiye teslîhekê diketin hema hevalê tu ne bes sibay werşeka biçîk e bo bihête vekirin ew tiştê wî vêt bo bikene tê de dê şêtin bi xwe şûl ketin. Ji ber hindê namek bo cihên peywendî bi vî babetî ve hey. Me got yer çende nêzîkî babetê me nîne û digel babetê me nîne lê ji ber ku me du pekkeftî dîtin evroke Eko bijin çav li wan jî hebîtin û hêz û şiyanêt wana jî li ber çav bihêne wergirtin.